Xwe bi qanûnekî bigire, ji xeyrî qanûnê Qur'an her qanûnekî dîneke, ew jî dibin ji dînê wan. Gerek Müslüman şiyar bin, nexapin bi wan hîlê wan. Qur'an û Kabe ji me re ne çankaya û pût meclîsî. Qur'an û Kabe ji me re ne çankaya û pût meclîsî. Qur'an dibê hukmê Xweda ji xeyrî wî delalet e. Hinek kafir jî dibêjin hukm temam ê millet e. Lewra em kafir naxwazin dewlet bibe şerîet e. Edak çêkiriye dibêje ev alî wesfê îslamê ne, ev alî wesfê kufrê ne. Kî tobe bike, ji çi tobe bike? Şîrk û kufra xwe tobe bike û peyrê wê nake. Fe în tabû we eqamû selat we ataû zekat fe xellû sebîlehum. Dibêje kî tobe bike kelîmey şehadet eşhedû en la îlahe îllallahu we eşhedû enne Muhammeden ebduhu we resûluhu. Got bêje û piştî wê nake jî we eqamû selat li mêj û taetê xwe bike yanî lawekariya xwe îbadet û taetê xwe li Xwedayê Teala bikire we ataû zekat û Xwedayê Teala ew malê got nesîbî wî kiriye bi helalî ji xwe re şixuliye qezenc kiriye jê jî zekata xwe bide. Fexellû sebîlehum, riyê wan vekên, ti te'ed û zulmê li wan nekên, demekî li gora vê ayeta mubîn, li gora vê ayeta muqeddes, Xwedayê Teala însanê ku kelîme şehadet bîne, li mêj û zekatê bide artiq ew misliman e, ti kesek nikare ka bêjê bê ka were ez ê li eqîda te birênim, ez ê te têxime îmtihanê, ka bê tu mislim e kafir e, Tiştekî wilo dibê gereke jê pirs nekin ew însan ehlê îman e. Ê Nebî eleyhî selat we selam jî te dî tefsîra Qur'ana mubîn dike. Heta ji Hezretî Eyşe walida me re pirs dikin, diya me Hezretî Eyşe re pirs dikin. Dibêje Hezretî Muhammed eleyhî selat we selam ehlaqî wesfî çawa bû? Dibê ew ew Qur'aneke ku dimeşiya, Qur'aneke ku bi rê ve diçû di hukmê wê de bû. Yanî Muhammed eleyhî selat we selam Qur'an di heyata xwe de di di sîret û sunneta xwe de tetbîq kiriye, bi heqî le hukm û ruknê îslamê anîne cî, yanî en nimûna qenc, en nimûna baş, en nimûna ku Xwedayê Teala jê razî ye û ji me re bêje bibînê vî ji xwe re bikine rehber û rêber û li pey bimeşin û tiştê ku kir bikin, tiştê ku nekir jê xwe dûr bikin, ew e. Kî ye? Hezretî Muhammed eleyhî selat we selam e. Îşte ew eleyhî selat we selam sehîh rîwayetekê de sehîh Buharî we Muslîm bi muttefîkun eleyh dane. Buharî 25 de, Muslîm 22 hedîs numrê wê de wiha dibêje, Esteîzû bîllah umîrtu en uqatîlen nase hatta yeşhedû en la îlahe îllallahu we enne Muhammeden Resulullahi. Ve yuqimu salate ve yu'tu zekate fe iza fealu zalike asamu minni dimaehum ve emwalehum illa bil haqqil îslamî ve hisabuhum alallahi teala dibêje Nebî aleyhi selat ve selam di vê hadîsa tewatûr de belkî mutewatîr e yani di heqê wê de sehf rîwayet ji sehaba hatine Nebî aleyhi selat ve selam dibê min emir standiye Xwedayê Teala emir daye min Umirtu en uqatile nase, Ev însan ra ra şer bikim, herbê bikim û herbê li wan îlan bikim, bi wan re cengê bikim. Heta ta go bêjin bê şehadetî û bawerî bi şehadetê bi devê xwe û bi qelbê xwe û bi emel û îcratê xwe bîne cî bêjin bê ji Xwedayê Teala de pêvtir Rebbek û îlahek tune. Xwedayê Teala ê go me xuliqandiye, me ji tunebûnê aniye hebûnê ew e. Û Muhemmed eleyhî selat we selam bêşek Resûlê wî ye, Nebiyê wî ye û xetemê Nebiya temama ye, pêxemberê en paşî ye, li pişt wî jî Resûl û Nebî hew tên, artiq deftera wî alî hatiye girtin, deftera Rîsaletê, pêxembertiyê hatiye girtin, ji Muhemmed eleyhî selat we selam pêvtir Resûl we Nebî nemane û eynî keza go ew însan peyre çi bike? We eqîmû sela we yuqîmû selat li mêja xwe û taatê xwe bîne cî, we yu'tû zekat û zekata xwe bide, fe îza feelû kî wilo bike, zalike esamû mînnî xwe ji min muhafeze kiriye, ketiye bin hîmaya min û Xwedayê Teala dîmaehum we emwalehum malê xwe û xwîna xwe ji min muhafaza kiriye û ji ummeta Muhammed aleyhî selat we selam jî muhafaza kiriye heta go bimre, heta ku li dinyayê heyat û jîna xwe bike û nefesekê bistîne û bide wîna di bin hîmaya Îslamê de ye. Emrê Resûlê Xwedayê Teala wiha ye, yanî kî kelîmeyê şehadet bîne, piştî wê kelîmeyê şehadet li mêj û teatê xwe pênc weqît, pênc weqît li mêj û teatê xwe bike, piştî wê jî ku Xwedayê Teala mal û zengînî dewlemendtî dabê, jê jî pişka Xwedayê Teala û mumina zekata xwe jê derxe, dibêje hinganê Nebî eleyhîsselatu weselam dibêje feîze feelû mînnî. Feîza feelû ve zalike asamu mînî dîmaehum ve emwalehum. Artiq ew însan ketiye bin hîmana hîmaya Xwedayê Teala û Resûlî nakê, xwîna wî û malî nakê. Artiq di hîmaya Îslamê de ne kesek nikare zerar bidê, kesek nikare çav berde xwînayî nakê, çav berde malî nakê, bi çavê dijmintiyê lê birêne. Artiq ew Musluman e. Îlle bîl heqîl Îslam, heqê Îslamê mustesna ye dibêje Nebî aleyhîsselatu weselam. Pekî heqê Îslamê çi ye? Wextê ku însanek diziyê bike ku diztî bê jêkirin, wextê ku însanekî ku ehlî bi zewicî be jina wî û zarokî nake, kulfetî nake hebe û pişt wê nake ji bî halî here zîna bike bê nîkah bi pîrekê re rabe rûnê û zînayê bike, Recimkirina wî nake veya hukmekî ku îrtîdat em dibêjin însanek ji dîn derê rabe mesela tiştê ku wî xistiye îslamê xistiye xistiye nava nava dayira îslamê tiştekî wilo ku terk bike û îrtîdat bike û ji dîn derê û wextê ku misliman ulema û alimî bigirin wî têxine muhekemê û di mehkemê de jî bêjin ev vasfê te ew fîîla te kufr e Gereke tu îlle jê tobe bike ku ew jî bêje be ez wilo bawer dikim ez jê tobe nakim mirin jî li emrê mirin jî go bê ez dîsa naqulbim go bêje kuştina wî ye. Evana çi ye li gora hedîsa Nebî eleyhîsselatu weselam îlle bîl heqîl îslam. Ev heqê îslamê ne. Ve hîsabuhum elellahî teala dibê hesabî nakê yanî tiştê ku di dilê xwe de vedişêre weke munafiqa nîfaqa xwe di dilê xwe de vedişêre veya Bi rasterast bawerî Muhammed eleyhî selat we selam nekiriye, ya casûs e, ya ajan e, ya xayîn e, ya firotî ye û ema hatiye ketiye nav Mislimana dixwaze zirarê di nava nava daîra Îslamê de bide ummetê û e û Mislimana di heqî wî de ti delîlê wan kê, ti qanitê wan kê tune bin ve hîsabuhum elellahî teala ewîna muamela Mislimantiyê û Îslamê pê re tê kirin. Hesabî eydî Xwedayê Teala ye kengî bi roja qiyametê mehkemetul kubra wê temamê baş û pîsiyê însana ê bê rijandin erdê her kes wê wesfê xwe bibîne. Wê jî dibêje wiha Nebî eleyhîsselat weselam Demekî ey temaşewanî hêja ey birayê min ê ezîzî musliman ey ew kesê ku bawer bi Xwedayê Teala û Muhammed eleyhîsselat weselam aniye Limêj elametê Îslamê ne. Rojî elametê Îslamê ye. Zekat elametê Îslamê ye. Ku însanek bêje kî hedîs şerîf e, Men qale la îlahe îllallah we dexelel cenne. Kî bêje la îlahe îllallah ji Xwedayê Teala pêvtir ti Reb û îlah, ti mebûd nîne îlla Allah. Ku bêje îlleh, îlleh, îlleh. Ne îro be sibey, ne sibey be di siba, kengî be wê têkeve cenetê. Çimkî wextê ku di dilî de nîfaq û kufur tune be, ev gotina xwe bi emelekî salih, bi teslîmiyetekê û bawerkariyekê, bi bawerî, bi oldariyekê anîbe, li ba Xwedayê Teala ew muslim e, ew di daîra Îslamê de ye, ser çi masiyet û guneha, ser çi kêmasî û nuqsaniya ji bimre, Xwedayê Teala îlla wê paşiya paşî têkeve cehenemê jî, di qebrê de ezab jî bibîne, Paşiya paşî wê têkeve cinetê, di hedîsê xwe de wiha dibêje. Xwe bi qanûnekî bigire ji xeyrî qanûnê Quran her qanûnekî dîneke ew jî dibin ji dînê wan. Gerek misliman şiyar bin nexapin bi wan hîlê wan. Quran û Kabe ji me re ne çankaya û pût meclîsî. Quran û.